افکر هوادیت تنه 16 سالیه خوێندەکارە تاقانەیە بابێخویە برای 5 خوشکایە دەبێژن ji aliyê rêveberiya Xweser ve hatiye revandin bû leşkeriya bi darê zûrê an ku vî zarokê henê çek dikene destî heta ku leşkeriyê bû wan biketin heta niha jî babê wî dibêjîtin hiç zanyarî li ser wî nînin kalikî veya çi bi serê wî hatiye lewma dixwazim ji xwişka wî Hemrîn Hebeş bipirsim ka bizanim çi zanyarî heta niha gihiştine destê wan bawarim Hemrîn ji Almanyayê digel min e. Hemrîn gelek bi xêr hatî. Te hiç zanyarî wergirtine yan we hiç tiştek zaniye li ser birayê xwe ka kê ravandiye li ku ve ye? Belê dem baş berê giştî birayê min roja 13 Hezêranê hatiye revandin xeberê me tune bû jê rojekê ya min xewra bû telefonek hatê birê min bû got ez navenda YPG me wekî em zanin gerek li navenda YPG bê li Şqeyîfê li Helebê ew li wê derê wekî em zanin yani lê ji wê rojê da dêw bavê min sibê nîv û dîvarê derin wir ti dernêiştin wir bes dixwazin bi kurê xwe de bixare biaxivin vêro denkin lê mixabin kes guh nade wan dibêjin kurê wan nelceme ye. Başa Hemrîn hewa çi belgeyek heye ku rêveberiya Xweser birayê te bi darê zûrê bû leşkeriya bi darê zûrê revandiye ji xwe hûn dibêjin hûn pêştir li Efrînê bûn dîsa du caran ji aliyê grûpên ser bi Tirkiye ve hat bû revandan aniha belgeyê hewa çi ye ku rêveberiya Xweser ew revandiye? Berê giştî qey hûn dibîsin hûn çûrok ji aliyek dervayî dibîsin lê tiştin din hene gihêştin ev tişta bibe. Birê min berê giştî wextê hatiye revandin temenê wê 13 salî di sê car hat revandin hat îşkence kirin yanê rewşa wî ya psikolojî ne pir baş e ew nikane biryarê xwe bixe bistîne ji aliye ji hevalan da ji aliyê hevalê xwe de li wira li taxa Eşrefiyê hatiye xepandin û bi dest girtine û gundî birine wir. Yani ew bi kêfa dilê xwe çûye tu dibêjî ji ber ku derûna wî saykolojiya wî ne temame belkî hatibe xepandin ji aliyê hevalên wî ve û bû leşkeriyê çûbe di nav rêzên leşkerê rêveberiya Xweser. Tu wiha dibêjî min wiha fehm kir. Ez dibêjim zarokên ku binî 18 saliyê nikarin biryara xwe bidin bê erîniya dê û bavê xwe ger tiştek bikin çûn cem aliyekê ya cem kesekê ev kes yan alî ji hat kurê wan veşartin nehêştin kurê wan re biaxivin vêro denkin yanê birê min bi aliyê qanûnî hatiye revandin. Tamam. Başa gava hûn li Efrînê bûn mala babê te li Efrînê bû bû çi grûpên çekdar du cara ew revandibû eşkence dabû wê çaxê temenê wî tenê 13 sal bû sedem çi bûn? Sedem wekî her kes li Efrînê علاقê te bi rêveberiya bi ser hebe lê tune be tu ji wan tê hesêb sûja te tu Kurd e û dibînin zarok e wê bitirse binî zûrê binî terhîbkirinê dixwazin malûmat jê bistînin helekî bi rêveberiya Xweser bû kî hal xweş heye kî hal xweşa naz dike ji ber ku hew dîsa warin revandin û pere ji xudanê wan bistînin sê cara hew tişta bî û piştî wê bi 3 saeta birê min berdidan lê rewşa beramber çi berdidan we pere didaye berdidan yan çawa? Di carê silav na pere nedan carê 13 yani dirêya wanara yani bavê min çû dawa kir lawê min cem wê lawê min çû çike em dixwazin hûn lawê min biftilînin û piştî wê bi 3 saeta bixwe fitilandin ew bes dixwazin malûmata jê bistînin helekî xelxweş e helekî bi rêveberiya Xweser e ji me re hewil din. Başa ji bilê wê hewa zanyarî hene hiç hevalekê wî ji revandiye yan tenê birayê te? Na em tu hevalê wî nizanin bes lê wek hûn roj bi roj li ser sosyal medya hûn dibînin her di sêr û xudan derdikevin dawê li qûçikê xwe dikin li zarokên xwe dikin dixwazin zarokê xwe bibînin
زاروک 15 سالی 16 سالی 13 سالی هن نکارم تمام هون لألمانيا نه لألمانيا هو هیچ يعني هولدايا دقل حكومتاوي ولاتي سازي ناف دولتي رخصتنان هما هنگيه يانجي پيوانديه گره بدن وان هايدار بكن جياكو قاشو هند بيجن ريفبريا خوسر افكاريا كاركريا دناف برا ريفبريا خوسريو اني ريكفتنك جبوكو زاروكان بتشك نكن وهيج هاولاك پيوانديك بآليكي كريا قالو بله ام دريا رخصتنا كمروفي لفرنسا ام ما شكايات داي بأوايا كفرمي دريا يونيسيف رخصتنا ما في زاروكان لي ام لهين تخبر جينا هاتيه اللي ام تم بدو مسألة كافن وام برخصتنا عندن راجي بأخفن واج جهة خبرة از بانك دكم جالية آليك تاكل دار ج كسين بربرسيار جري خستران ما فين مروفان ما فين زاروكان از رجادكم برمن وگرينن مالا خا وديا خا وخاندنا خا تمام حمرين دايكاتا تشاوايا بابتا تشد بيجن او هيجي لروجاواي كردستاننا تشد بيجن لوي داري مروف تشاوا دجين بارودو خوان تشاوايا بگشتي بشتي شارع عفريني ام وگرين عفرين ام كي وگرين صار مال خا مال ملك مال ورا لي هستش زسمة شوية مالي مجمع برن ملكي مجمع برن ماكينة ما هاد زين وبري من جي إيطاليا هات رافاندن جبر ويا كي خدان من بري خدان أشرفية الحلبة جبركو زاروكي خان بباريزن وديسا خاندنا وخا تمام بكن تمام ونهاجي ديسا هاتي رافاندن قشكيند براستي ام خلق عفرينه ما اشكنجه برديه ما اشك برديه برينه ما هي بكريه برينه السر ما فماكن برينه السر ما زيدا ماكن از رجالك بله ما فهم كير خاتينا حمرين حبش خوشكا محمد او گنج هاتيا رافاندن تهر هبي ايفار باش